Bêjan wekî me gotî nasnavekê diyê cîhanî bi nûjdarekê Kurd hatiye dan li Amerîka, ew jî Doktor Gazî Zêbarî nasnavê nûjdarên nayab di nîştegeriyên robotî de wergirtiye. Profesor Doktor Gazî Zêbarî mêvanê min e ku pizîşkê nîştegeriyan e ji Amerîka. Doktor Gazî tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev nasnavê pîroz li hewe hezar cara pîroz bîtin, ser xêrê bît. Zor spas bo heme karmend û bînerêt kenalê 24. Serçavê min. Hewa çawa ev nasnavê pizîşkê nayab di nîştegeriyên robotî de vêca li Amerîka wergirt? Her wekî hing pê agadar sistemê pizîşkî yê neştergiriyê li Amerîkayê gelekî cuda ye gel herêmê. û li Iraqê bi şiklekî am ve ew merkeza çêdiken yê dereca yek de wekî minafisek çêbibît mabeyna xestexanêt Emrîkî de bo meselê meselen te qismê birîndarayê hey emergency teware Dereca yek a hey, dereca du a hey, dereca sê a hey. Daimen alemê vê diçine wa merkeza ew ê dereca yek, du, sê. Wêca yekê li wa merkezê me yê îhtîrava pê hatiye kirîn ke merkezekî robatî ye. Ew pêtiviyê ew tişt hebît heta mecalê bidene neştergirekî kepçîte di rêzê di wa de yê dereca yek ya robat e. Piştî hingî Îtîmad li ser tîmê diket. Ev karmendê digete şol ken yê texdîrê, yê tazmîdê, yê în'aşê. Ev xira bêk re lê deneve û dê berê xwe kenê ka çend neştergiriya tu dikê û çi new'a neştergiriya tu dikê û ka netîcê te baş in an ne, fayde li nexweşi dikevît an ne. Ew berê xwe dike nevir Şeyx Xêrê vêk re wêca piştî hingî li jina wa dê saeke tê dê qerarê det hem merkezekî îhtîmale yek du neştergira lê bigirin ke dereca yek yê mu'terif emeliyatê rubatê ew rubatê me ku em emeliyata dikin ew dibînin xezinkirîne cloud şên saekenê berê xwe bikenê ka eceben ev neştergira şêt va emeliyata tiştekî baş biket an ne. Vica vi şikley çend doktorek neştergir dê lê negirtin dê vi caîzey denê. Baş e. Wergirtina vê caîzê vî nasnavî dê heta çendê harîkar bîtin ku hîn hemahengiyeka zêdetir digel nûjdarên Kurdistanê bikin, wana jî fêr bikin, training bikin, heta ku ew jî derbasî qonaxeke dî ya ya encamdana neştegeriyên robotî bibin. Aya we hîç planek heye? Hemû meremên me ew in daimen her tiştekî nû li Emrîkayê dirêj bibît em harûkariya neştergerî di Kurdistanî bikin de wê teknolojî wê xibrê bîne Kurdistanê. Belê me'lesef heta vê gavê robat dirist nebûye li Kurdistanê nexwe em hemû gavê amade û hazir în harûkar bîn tê de. Me'l-ilmîş êkî li wa sebebo ne ez heta vê gavê nezorîn me ve. Çimkî mecalê robat û teknolojiya nû heta hedekê nebûye tebîî. Neştergerên me gelek aza û zîrek in Kurdistanê de û pêngavê gelekê di başê tavê te û belê be zirûfê yê malî yê herêmê ev zirûfê zehmet tê re çin heta hedekê gelek zehmet e bişên parekî zêde serf kin bo vê teknolojiyê de bişên neştergerên me fêr bibin. Berî du heyva heyva du li Hevlêrê Akademiya Cerahît Emrîkî li gel çapterê Akademiya Cerahît Emrîkî li Hevlêrê kursek teqdîm kir ew ê di birîndara. Merema me xirpê ew e em wekî îlaqa muhîm çê bikeyn mabeyna neştergerê Kurdistanî û yê Emrîkî de û her wextî cîhaz geşne Kurdistanê tebîî em hazirîn û amade ye bên har û kar bîn û Baş e Doktor Gazî ji xwe kirîna van cîhazan gelek teklîfeka mezin e. Cenabê hewa wez'ê darayî Herêma Kurdistanê dizanît û dizanîtin hikûmeta Iraqê jî hîç bûdceyekê palpiştiyê bo sektorê tenduristiyê bo Kurdistanê xeric naketin. Ew ca digel hikûmeta Amerîka hîn çawa dişên hemaheng bin, hevkar bin ku Amerîka van cîhazên henê maşîniyên henê robotiyên henê yên pizîşkî bidete Herêma Kurdistanê. Her çi nebîtin bi nîva nirxî bîtin yan jî palpiştiyeke darayî bihête kirin. Tabii münazzamatê xeyriyê te yê Emrîkî hewle dikin harûkariya bikin. Meselen. Cemaeta li Minnesota vê gavê mihawile dike merkezekê çawa bibe ken Zaxo. Me mihawila kir ku harikar bîn bo wa ew durbîna û nazorê tiştê emelî pê têne kirin wê dê ku bo dirist kin. Bes ya robata wekî ewekî hetî ya miamile li gel şirîkê bête kirin çinkî ne bes cîhaz tenê ye. Mena cîhaz du milyon û nîv e ne tiştekî gelekî mezin e belê ew xibrat get hêt û ew tedrîba get kin tîviyayê hazir bît herêmê de heta vê gavê Hikûmeta Emrîkê ya bidê tîviya kes neşte Iraqê. Me'l ilm Kurdistan herêm geleka aram e û Emrîkî şêtir me xilas dan qedrê Emrîkê gelekî lêre hey. Bes wezarewa derve daîmen dê bêjit kê navî çine wêrî û cel berin dê ve ev tiştê û şirîkat ku dibînin pîçek pişt pişt çine ve. Nexwe înşallah wextekî nîzik dê ev tişte hête kirin ya duwêş Heke tu berê xwe bikey teqrîben sedê 16 17 mîzaniya Emrîkî bo firo'ê sihî çît, tenduristiyê çît. Mesela Şerqil Awsat şiklekî am ve du sêl sedê mîzaniya we bo tenduristiyê çît. Herêma Kurdistanê ez bawer nakem sedê yekîş ew kirbît bo tenduristiyê û cel berindê ve tî xir bik re şûl keyn va ziropê tu yê zehmet evêt ku miletê me tê re çît û bê meaş û bê ew Divê alîkarî bête kirin NATO ve Emrîkeyê ve ku ev tişte û cîhaze bêne Kurdistanê înşallah. Profesor Doktor Gazî Zêbarî pizîşkê nîştegeriyan ji Amerîkayê dubare li cenabê hewe pîroz bîtin. Gelek spasiya hewe dikim. Her hebin tendurist bin. Zor spas.